FBIyê encama lêkolînên destpêkên li ser êrişa berê sibeha yekem roja salanûya li bajarê New Orleansê ragihand. Another fact I want to be clear on. We do not assess. Divê demê de em texmîn nakin ku ji xeynî Şemseddîn Cebbar kesekî din beşdarî êrişê bûbe. Pisporan di termozê de du bombe dîtin. Ev tenê bombe bûn ku me dîtin û amade bûn ku biteqin. Her du bombe jî di cihê xwe de hatin pûçkirin. Me kamerayê ewlehiyê bi dest xist ku dide nîşandan Cebbar wan bombeyan li wî cihî datîne. Şemseddîn Cebbar bi pîkabê da nav xelkê. 14 kes kuştin û zêdetirî 25 kesên din jî birîndar kirin. Pişt re ji otomobîla xwe daket û teqe li polîsan kir. Heta ku ji aliyê polîsan ve hat kuştin. Li pişt pîkaba xwe alaya Daişê bilind kiribû. Rêxistina tundrew berpirsyariya êrişê negirtiye ser xwe. Lê Serokê Amerîkayê dibêje êrîşkar piştgiriya Daişê kiriye. The FBI has reported to me the killer was an American. FBIyê ji min re got ku kujer welatiya Amerîkayê ye û li Texasê ji dayîk bûye. Çend salan di nav artişa Amerîkayê de weke leşkerekî çalak kar kiriye. Heta çend sal berê jî leşkerê yedek bû. FBIyê her wiha ji min re got çend dem ji wêr beriya êrişê kujer li torên civakî vîdeo belav kirine ku li de nîşandan di bin bandora Daişê de bûye û dixwest xelkê bikuje. Ji sala 2015 ve ev heştemîn êriş bû ku ji aliyê endam û alîkirên Daişê ve li Amerîkayê pêk hat. Ku di wan de bi tevahî 97 kes hatine kuştin û zêdeyî 120 kesên din jî birîndar bûne.